Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelê guhdara îro 14 Martê 14 Adarê ye. Di sala 2024. Em niha dîsa meha Remezanê di nava berfê ez ê dîsa wara qisekî bêjim înşallah Xwedê we jî me jî bide îstifadekirin. Dibêje rojekî merivek rê da diçe kêzikekî dibîne. Ew kêzika tişta pîs top dike yan ya rêxê top dike. Lê dirine dije ya Rabbî çi hikmeta te heye te ev kêzik çêkiriye û eva fayda wî çi dinyayê re heye çi însaniyetê re heye çi ji bûna kaînatê fayda wî heye. Xwe xwe bi zimanekî îstihzaî yanî piçûktayî yanî wisa çi ye eva? Wisa zimanekî nexweş wê heywanê dirine. Ew meriv diçe piştê zemana nexweşîk dikeve çoka wî, em pizik dibêjinî, birîn dikeve çoka wî, dibine hekîma, dibine alima, dibine doxtora, tu çare jê re çênabe. Ew pizik nigê wî birîn dixe birîn, wisa aciz dike, êdî tê ber birînê. Yek dibêje, dibêje falan derê alimek heye here ba wî, hem alim e, hem welî ye, hem hekîm e. Belkî ew çarekî te re bibîne. Ew wî mevrî hildin, dibine ba wî, hekîmî, ba wî alimî. Ew alim lê dirne, dibêje kêzka rêxê bînin. Diçin wê kêzkê tînin, çar pênc kêzka dikute, wan kêzka ser agir dişewitîne, toza wî dide ser pizika wê birîna nigê wî mevrî, ew meriv pê baş dibe. Piştê wê tewbe û îstixfar dike. Gelê guhdaran, di vê kaînata hanê de Xwedê tu tişt boş çênekiriye. Her tişt Hikmetekî wî heye, her tişt Xweda Teala ji bûna sebebekî çêkiriye. Ber wê însan dema vê kaînatê birine, heywana birine, mexlûqata birine gere tefekur bike. Ya Rabbî mutleq ji bûna hikmetekî te eva xuliqandiye, te eva afirandiye, te eva çêkiriye. Ber wê her tişt ji bûna hikmetekî ye. Bi vê sohbetê ez we hemûya emanetê Xwedê dikim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.